Evar baş tamaşavanên delal, evar baş Kurdan Anatoliyê navîn. Em demeka dirêj bû ji we bi dûr ketin ji ber ku çend sedemên xêye bûn ez vegeriyam çûm welat demeka dirêj li welat mam min diya min li welat bi tenê dijî ez cem diyaxe mam di sala çûyîn li rojên dawiyê de mixabin diya min vefat kir çû rehmeta Xwedê ji ber wê demeka pir dirêj min nikanî ez bername çêkim lê îro jiyan berdewam e em îro dîsa cem hevin li mala we ne hûn jî li ba me ne em ê îro dîsa mêvanekî min ê hêja heye em ê sohbetexe bikin li ser mijara me em ê îro dûr û dirêj germ û bi êş sohbeteke bikin mêvanekî min heye ew jî ji Kurda Anatoliyê ye bi xêr hatî kek Doktor Muhabbet Gözitox. Xêrindar bî Kekecan, êvara we xweş. Êvar xweş, bi xêr hatî serçava. Dubare serêtejî sağ be divê haberî de. Spas mala te werbijî, ma hûn xweş bin, selamet bin. Kekecan di destpêkê da ez dixwazim tu ji temaşawanên me re xebidî nasîn. Doktor Muhabbet Gözitox kî ye, ji kî ye, li ku dijî, çi karê dike, çima doktora tîtila wî doktorî ya çi ye? Kerem ke. Belê, navê min Muhammed Gözitox e lê awayekî din ji wek me mê mala hene têm nas kirin. Ji ber ku malbata me mala hene ye û ji me re dibêjim mala hene û gelek karên xebatên xwe bi navê me mê mala hene de jî dikim. û ez di sala 1975 de li gundê Sewîdî ku bi Tirkî dibêjin Yüzükbaşê yê polatliya ser Enqere hatime dinyayê. Heta 7 saliya xwe li gund bûm. Piştî ku min pola dudiyan, sinfa dudiyan em mekteba pêşîn min qedand. Piştre em çûn bajêr, zarotiya min li Eskişehirê derbas bû li vir min xwanina xwe domand. Piştre em vegeriyan Polatliyê. Di sala 1991 de ez çûm beşa em bêjin ziraatê ya çandiniyê ya zanîngeya Enqerê. Piştre ji ber kar û xebatên xwe yên kurdewarî hatim girtin 8 salan li girtîgehê mam. Piştî ku ji girtîgehê derketim ewil beşa felsefeya zanîngeya Enqerê min qedand. Dûre beşa radyo televizyonu sînemaya zanîngeya Enqerê min xwend. Piştre di beşa felsefeyê de min master kir. û cara dawî jî li zanîngeya Stenbolê min doktoraya xwe li ser felsefeyê kir. Tîtra min jî ji ber wê tê doktorê felsefeyê me PhD be. Belê û ji bilî ez bêjim wan dikarim bêjim ez wergerî dikim. Karên wergerê dikim gelek kitêbên ji zimanên din wergerandin kurmancî. û her wisa min çend ez bêjim belgefîlm û kurtefîlm jî kişandin berê. û her wisa bi navê hêşîn kitêbekî minî Helbestan 2006 da çap bû. Ez wisa nîşan bidim dibe ne wisa kekê Erê kekê heval alîkarî bidin erê. Ew hêşîn di sala 2006 de ji hêla weşanxaneya Perî ve hatibû çapkirin. Ji bilî wê jî min gelek kitêb wergerandin kurmancî. Piraniya wan jî ji Soraniyê kitêbên berhemên ez bêjim edebî ên Soranî min wergerandin kurmancî. Bêguman jî îngilîzî û zimanî Tirkî jî min wergerandin. û her wisa 2012 de min belgefîlmek bi navê Masîvanên Bejiyê kişand. Ew masîvanên Mêrdînî yên ku li Stenbolê masîvantiyê dikin. Li ser wan min bi Kurdî belgefîlmek kişandibû. û her wisa bi navê Xalxalok kurtefîlmek min kişandibû ser zarokan. Ji bilî vê dikarim bêjim davîn berhema davîn ya ku min wergeran diye ez wisa nîşan bidim. Ya hesar pirçikê bavê min Şerzat Hesenê. Roman bû ji hêla kekî Şerzat Hesan ve hatibû nivîsandin. Soranî bû min wergerand kurmancî. Belbel min wergerand kurmancî ji hêla weşanxaneya Dara ve hate çapkirin. û her wisa şanonameyekî pîremêrt hebû sala 1930 de hatibû nivîsandin.
gelek baş. Bi soranî bû jêla pîramîd hatibû min ev wergerand kurmancî û jêla weşanxane peyvend ve hatibû hate weşandin. Dîsa kitêbê ku heye Pîramîd 12 Siwarî Mêrîwanê min amedekariya vê kitêbê kir. Ev jî ya Pîramîd e. Min hem wergerand hem jî amedekariya vê berhemê kir ku zanî 12 Siwariyên Mêrîwanê çîrokî ku destanekî pir navdar e ku Pîramîd qaldike. Ji bîrê wê kawayê hesinkariya Şêrkobê kes ev jî şano ye. Min ev jî wergerand. Ji soranî wergerand bû kurmancî. Ev jî jêla weşanxaneya Tara ve hat çap kirin. Çap bû belav bû. Belav bû. Ev jî hêstrên Granyayê ya apek. Ew gelek baş e. Ew çîrok bi rastî gerek hemû Kurd bixwînin. Ew gelek nîş e. Bi rastî xanimekî İngiliz nivîsanî bû. Vêca min ev wergerand kurmancî û weşanxaneya apek li Swêdê çap kiribû. Gelek berhemên din hene. Ez nikarim dehan kitêb min wergerandin ya rastî. Lê belkî dikarim vêya jî nîşan bidim. Nivîsên bijartê yên İbrahim Kaypakaya jî. Hemû nivîsên wî min wergerandin kurmancî. Süper. Belê jêla Umut Yayıncılık hatibû çap kirin. Belê. Gelek berhem hene ez naxwazim qalavan bikim. û her gelek tu gelek tijî te ji mar tişnîst em nehewce em tiştekî bikin. Spas. Kekê ew ez niha deveng behsa Portugal kira tişkî dixwazim bipirsim. Em bikanin bi teva taybetî li ser ew Portugal çîrokê bernamekê çekin mayên pêş me da. Ew gelek hêjaye gerek Kurd bizanin. Granyayê ne wisa? Erê. Dema bi rastî dema min ew Portugal xwand ez giriyam zanî. Ez gelek bêhişiyam hêsterên min hatin zanî. Tamaşawanan ezîz min soz da me kekê Mihemed em ê li ser wî Portûkê ji bo nasandina wî Portûkê bernameka taybet çêkin ew alîkarî me bike were bibe mêwara me kerem kekekê. Belê. Yani gerek berhem hene hêvî dikim em ji ser hîstrên Granyayê xeber bidin. Heta hefteyek berê ez çûbûm Polatliye çend heva wisa qalavê kitêbê nekirin. Qalavê bûyerê kirin. Tedît din û Kurdbûn tedît Hezretî Silêman cin sürgün dikin. Ev efsaneyê ku heye û ev çîrok ji li ser vê efsaneyê ava bûye û xanimekî İngilîzî nivîsandiye. Biya min gelek balkêş e û em dikarin belkî rojekê taybetî di bernameyekî de tenê qalavê bûyerê bikin. Gelek baş. Kerem ke. Belê. Velhasıl çawa bêjim niha tenê debara xwe bi wergerê dikim. Rast doktorum li tu zanîngehê li Tirkiye zanî zehmet e mirov bikar ve bixebite. Bêtir karên wergerê dikim wisa debara xwe dikim. Wek profesyonel karê wergerê dikî? Belê. Berê çend televizyonda ez xebîtim. Azadî TV'de min bername çêkirin. Ji bo hin televizyonan ji min karên wergerê kirin û şovekarî kirin. Lê vê gavê tenê bi karên wergerê ve mijûlim. Baş. Em niha metodayê nasandin tu kesekî hêjayî ji nav Kurd Anatoliyê navîn wek sterkeke dibiriqî em bi te serbilindin mala te ava. Keke na di destpêkê da kerema xwe ji me ra rewşa hêbûna zimanê Kurdî di nav Kurdên Anatoliyê da çing e li kîjan heremê kîjan dewokê hene tu bikanî ji me ra înformasyoneke bidî. Bila serçava. Ewil ez dixwazim bêjim ku ez bêtir wekî Kurdiyekî Kurdistanî ez niha xeber didim. Rastî ez bixwe ji eşîra Canbegim û wexta ku ez bi dê û bavê xwe re yani bavê vefat kir ji wexta ku diya xwe re bi malbata xwe re xeber bidim bi kurmanciyekî din xeber didim. Kêkî Muzaffer ez wekî we nîdim ji ber ku ez wergerim divê ez kurmanciya xwe de di her du kurmanciya de ez xetekî pir dijwar dayînim. Eger ez van tevhe bikim dibe ku berhemên min de problem hebin.
جبروی دبک و هنک گرام به وکابلوری من فرنگو کامن آخافتنه یازی حال بدم نه کمان بیا مجاز جارا دنگ بکم بری آبی دو مرفنک قالا کردین آناتولیای بکه بریا کل yani کیجان دوو کی خبر دادن falan زن حتی سری 7 سالا 19 han gelek ji Kurdistanê Kurd koşber bûne ber bi Anatoliayê ta ji Selahattin Eyyûbî serdema Selahattin Eyyûbî zanê gelek malbat hatine li nal Trabzonê koşber bûne li wê derê heta ew dibêjin paşnavê Eyyûbîyan jî girtine lê belê ya ku demografiya Anatoliayê de ne guhertinek kiriye ez bêjim komek girseyî Kurdên wekî bicih bûne di serê 7 sala bêjin 19 han da dest pê dike yani salên 1800 da ji Kurdistanê çend eşîr tên di navbera Ankara Konya û Qirşîrvan de ra bicih dibin dizanî nêzîkî sêsit gund tê gotin divê navbera de bîguman hejmarekî teqez li ber destê me tune ye em usta dikarim bêjin li Ankarê Polatlı Haymana Bala Koçhisar li Konyê jî dizanî Canbeyli Kulu em bêjin Yunak Çeltik Sarayönü û li Qirşehirî jî dizanî ya evke Kamanê Çiçek Dağı Boztepe'yê Kurd hene û her sal Aksarayê Kurd bicih bûne ku deh gundên ku ez bêjim bi zazakî xeber didim bi dimlî qise dikin ew li virin û jî bilî wan jî em dizanin ku li Çankırı, Çorum, Yozgat û Tokat û Amasyayê jî gundên Kurdan hene û ji eşîrên cihê cihê ne bi giştî em dikarin bêjin sê eşîrên mezin hene li Anatoliya navîn bi taybetî ji navbera Ankara, Konya û Qirşehirî ew jî Reşwan û Canbek û têdî Şêxbizînî ne ew eşîrên mezinin û her yek ji wan dihan gundên wan hene belkî pir zêde ne jî dedît Canbek û Reşî Kurmancî xeber didin û bi devokekî Rojavaya yani Xerbê Fratê dedît devokê wan taybet heye tu eger ku bala xwe bidî ji alî Semsûrê Xarpêtê Meletî Kilis û Antepê zimanê wan nêzîkî hevin dedît Reşî û Canbekî jî di wê devokê de wê devokê xeber didin lê em dizanin Şêxbizin jî ku bêtir di navbera Heymana û Quliyê bicih bûne dehan gundên wan jî hene ew ne Kurmancin ew lekin heta di arşîvên Osmanî de qala wan nûsa tê kirin Ekradî Lek yani Kurdên Lek ku ew jî ji Kerkûkê koçber bûne ji ber wê jî bêguman Kurmancên ku li Anatoliya navîn bicih bûne ji hev du fêm dikarin xeber bidin jî lê di navbera Kurmancek û Şêxbiziniyek yani tu Reşî an jî Canbekiyek rabe bi Şêxbizin re xeber bide hev du fêm nakin çi mixabin dikarin hev du fêm bikin gelek car jî bi Tirkî xeber didin ji ber ku zimanê wan nîzî Soranî ye wê datirê Soranî ye em ya jî bêjin wê datirê Soranî ye ne Viyalî ye belê bi bîşkî sêsit gund din Kurdan em dikarin bêje ku hene li Anatoliya navîn û sê devok tên xeber sê zaravet tên xeber dan Lek Zazakî û Kurmancî lê bêtir piranî Kurmancin ku li Kurdên Anatoliya wekî em binav dikin piraniya wan Kurmancin belê kekê ew te got te bes kir daha gundên di milkî xeber didin li Doralê Aksarayê tengê ven ji bo wan tengê agatoriya bikanî îmkanê ne zêde agatoriya bidîme mesela li Cihanbêliyê ew gundên Sewîdî ew dibêjin em ji Aksarayê hatinî Cihanbêlî ew gundê Bêşxaxa Mezin Bêşxaxa Çûk Yayla Çûlê Yayla Kîrligê Çîman ew em wan fam dikin em wan baş fam dikin zimanê wan
دنافبرا کرمانجی او دملکی دا مایه تو چه دفکری او که کوئی راستش زیده شارزایی من زاننا من سروان تونلی از زانم دیسه پرانی آوان دیسه کرمانجن ده گند زازانه ve ziyade de günden günden kurmancan hene. Günde kurum ha. Muhast günden kurmancan hene. Yani ev Kurdin ku ji devera ekeci hatne Ali ve bortkum ev kurmancan jbervi insani dikarin jehfim bikin. Jber ku prani avan ise kurmancan. Li jber ku de günden zazaji hene. Yani ku demlik haber dedin hene. Jbervi مخواستم قالاوانج بکن. لی از دوست زارم بیسال ور کردین کو کرمانجی دنگ دکن. یعنی کرمانج هنه. باش. باشه. کلک سپاس کیم. تماشاوان عزیز ام بردوام دکنی برنامه ما سر فیسبوک سر سوشال مدیا بلاف دبک از وی گوتنه پر نابیجم. یعنی اون آلیکاری ما بکن برنامه ما بلاف بکن هین زیده انسان ما بکنن تماشا بکن دبکو دکتر بریز دکتر آگاهداریت گلک هجاد دیده ما انسان جه فیده بگرن سپاس جو با آلیکاری واجی که جوات به زمان خواه جیان خواه گالری جواکی دیده جیاندن تکیلین خواه برفرح دکه به زمین بسر ویج جبو ویجی بسر دکه جیان کلتوری یا روزانه تجربه و امکان خواه زیده دبن جبو ده تجربه زمان پیشتا برنه دده دیستینه خواه پیشتا دبه دخونه هم دبه دیویسه لگور وی کردن آناتولی حتی کجان دمه یا جی سالان بوان راستیان بسر کتن بزمان خواه پیشتا چون بله راستی که مزافر تو جزانه که کرد geleki bir devletin. Yani devlet avantı neye? Bu her çıkas emle Anatoliya navinci bin eğer Kürdistan'ı devlete kebiya bu zamanı Kürdi perverdehi ve şanin musahebuna belki medikar bu juan begirta o me tekiliya be dünyaya nujen rejim Kürdi medani baya. Beriya ku zani civakeki girti be ku zani Kürdin Anatoliya hatta hazar nasıl pinjiya civakeki girti be hatta şestani merdikar beji kunt nafxa da bu zede dernek etti bun bajir zani beter be pezu ajalvani ve mujulbun hatta jotkari zede tunne bu jotkari peşa derket beter millet jiboku avaxa bike genem de çand belki bostan de çandın le ne jibo fruteni jibo debara xwe le çi debara xwe be çi dikirin be pez var zani pez xwe dikirin و حتی زنان هن جوان عشیران پس دبرن تا استانبول دفروتن. زنان مثلا کالی من و باویوان دما خده پس برنه استانبولی تا 3 سال بری هرتم پس برنه حتی تی گوتن کو چقاس راستن زنم دو گوتن دستور کی گرتنه جسرایی کردن آنکویا جامعه کی به رشی به زنم هر دو عشیر جی دما خده پس برنه استانبولی لناو استانبولی پس فروتنه تدید اول این او ترنتون ابیه به روزان سواره هست به خواه یعنی کاری خواه بونه و پس برنه گری برنه تا استانبولی لور فروتنه پشتی که ترن وبیه به ترن برنه ولی اصل وقتا که جیان سر آجالوانی بو هرتش به کردی بو dedit tu cihetiye Kurdaki Kurdistan gündeki Kurdistan ve gündeki Kurdin Anatoliya ne bu yani Mevlüt Karabeci hatta salın hazır nasıl pincan lugundan kesik bu bir Türkiye haber de ne daha titini kim kese bu evji belki hin kes çubun askeri kırımın nüvederi Türkiye'nin bu evji mer jin ne dizanin vakta ku zarok bu te biramın jiyan her Kurdi bu لگند شین و شایی تف کردی بون مالبات تف به کردی دیگری جوات دیگراند تکیلی زمان تکیلی سرکی کردی بو لیت سال نازن 1905 anda hediye mektep ve bun eğer kutu bala xobidi sala damezrandına mektebin gündin Kurdin Anatolia'yı çıl pinci şestin dive navbere de ama bece her gündeki mektep çekirin و
bir şekli zarokşun mektebi u tabi zaman perverdeyi Türkiye bu bir şekli Türkiye hediye ket nav gundan. Bu tuj zani ku pişti şere duyame cihane Ali Kariya Marshall çe bu jihela Amerika'yı ve u traktör bu makine ketin nav gundan. U çandını despekir. U hediye edici dedi bajarjnek peşketin pişra Kurdin Anatolia navin yan çun bajarın ku gun devam idari le gredaye mesela ez bejim Polatlı Kurdin me cara avul hazar nasıl pinci adı için bicehte bu beri aveli Polatlı Kurdek tünne deverindin belki ciheben belki peştirci çubun jibu Polatlı dikarın bejim musahili haymana belki bereci Kürt çubun le mevesle ve gün hediye berbi bajer için şestu hafte u haşte hamde u lügunt zede kes namine an hacı rejeya gundan ez na divirta dixwazim deman îro rewşa îro bipirsim zimanê mirov hîm dibe bi zimanê dayîkê dest pê dike heta 6 salî kuruk yani bi gotina Kurdî zarok bi zimanê dayîkê û civata xwe mezin dibin heta 6 salî Kurdên Anatolî ji ber ku jiyana xwe li gund û zozana derbas kirine alî kultur û ziman de xwe parastine teva ji me re eşkere kir heta salê pêncî dibistan vebûn sal hat îro gelo rewşa îro çawa ye mixabin rewşa îro pir xirab e dizanî yani ez dikarim bêjim ku Kurdên ku li Kurdistanê de nikarin li ber xwe bidin gelo Kurdên ku wek kêmete ve kêmîneyek li Anatolyayê nav Tirka da dijîn çawa dikarin li ber xwe bidin çawa dikarim em minek qalawan bikin yek belê hîn şîn û şahî bi Kurdî tên dibin mezin Kurdî qise dikin deng dikin nişên ku ji çila salên çilî jêrtirin ew piranî bi Tirkî deng dikin dibe ku kurmancî bizanibin lê bêtir Tirkî deng dikin lê zarok êdî tev Tirkî jî Kurdî jî nizanin çi mixabin wexta ku ez diçim li gund bu abî kêkê Muzaffer wexta ku ez zarok em çûn li gund em diçûn dibistanê mamosteyek ji me peywirdar dikir digot kî Kurdî deng bike li ser taxta reş binivîsin û wexta ku teneffüsê de yek ji me Kurdî xeber bidaye sîxurekî me hebû ya not digirt wexta ku mamoste dat digot falan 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 wana Kurdî deng kir mamoste jî li wan dixist hûn çima bi Tirkî deng dikin ji ber ku hin malbat hebûn hemsalê min bûn hin malbat hebûn bi zarê xwe re tev Kurdî xeber didan zarok ji wexta ku dihatin mektebê heta ku Tirkî hîn bibin mecbûr se bi kurmancî xeber didan ji wan hevalê min ên ku gelek lêdan dixwarin ji ber ku Tirkî nedizanîn û mamoste lê dixistin ez qala wê bikim 10 sal berê 15 sal berê ez çûm gund em nav civatê rûniştin û min kurmancî xeber da bi kurmanciya me ne bi kurmanciyê ku ez niha xeber didim ew hevalê min ê ku tim lêdan dixwar ji min re got ya bi Tirkî got ya got mem tu çima kurmancî deng dikî Tirkî deng bike ew jî hatine vê radê çi mixabin yê tiştekî balkêş e ew zarokên ku Tirkî nedizanîn û ji ber ku tim kurmancî xeber didan û ji ber wê lêdan dixwarin ew nefş niha 45 salîne û piraniya wan jî êdî Tirkî xeber dide berê davetên me de Belistanên Kurdî tên Stanên Kurdî tên lêxistin tên gotin ez vê bêjim ev tiştekî gelek baş e ji ber ku salên heştê û notî de Kurdî wisa belav nebû lê niha gelek stranbêj hene û davetan da ên ku xweyî li Kurdbûna xwe ji dernekeve naçare evekî bigire yani ez qala Polatlı'yê bikim wexta ku tu salonekî davetê bigirî ji te dipirsin dibên tu Tirkî yan Kurdî eger tu bêjî Tirkî tamam ez orkestraya Tirkî bînim hatta du orkestrayê wan hene du evkê wan hene eger ku tu Kurd bî tu bêje tamam ez ê orkestraya me ya Kurdî re bêjim bira ew lêxin eger tu bêjî Tirkî hemû salonên evkê davetan wisa ye û stranên Kurdî lêxistin lê belê çawa bêjim rêjeya axaftina Kurdî dengkirina Kurdî di nav Kurdan de Kurdên Anatolyayê de her ku diçe çi mixabin kêmtir dibe
وکی کو گلک دورن روجاوای کردستان جام دبینن yani Rojavayê Bakurê welêt em dibînin li ba me jî çi mixabin rewşek wisa heye her ku diçe ew rêje kêmtir dibe lê ez her tim dixwazim mesela qala wê jî bikim gelo çima dedît yasayên dewletê yên li Bakurê Kurdistanê û li ser Kurdên Anatoliyê aynı yasane dizanî ew hukûqa ku tê birêvebirin li ba me jî li Kurdistana Bakur jî aynı tiştin lê çima rêjeya dengkirina Kurdî li Bakurê welêt zêde ye jî çima di nav Kurdên Anatoliyê de kêm e ez dixwazim nek ser wê jî xeber bidim kerem niha tê bîguman em nav Tirka dane tesîra wê heye ji ber ku bajarekî Kurdî li wir tune ye bêtir wexta ku em koçberê bajaran dibin ew bajar Tirknişînin berê ji li wan bajaran Tirkî deng dikin eger tu bala xwe bidî Enqerê, Polatlı'yı, Eskişehir'i, Konya'yı ne olsa wexta ku Kurdê me diçin zimanê wan bajaran ê Sûkê ji ber ku Tirkî ne ew mecbûrin Tirkî bialimin eger ku Tirkî hîn nebin Tirkî hûn nekin şanakin nikarin deng bikin nikarin karûbarê xwe birêve bibin ji ber vê jî ew bêguman tesîra wê heye lê tesirên din ji hene yek ji wan jî çi ye yek çanda dengbêjiyê çi mixabin di nav Kurdên Anatoliyê de tune ye çanda stranbêjî heye bêguman lê qesda min çanda dengbêjî ye û eger ku tu bala xwe bidî li Bakurê welêt ji ber çanda dengbêjiyê nifşên nû bêtir kurmancî hîn dibin ji ber ku tedî dengbêj qala bûyerên berê dikin bi kurmancî dikin û şevên sarên zivistanê berê ew dikirin û niha tedît êdî ew civat nema lê hîn jî ew awayekî dijital hatine qeydkirin ez zanim gelek hevalên hene digotin em bi şakûr û mezin bûne em bi resû mezin bûne me nexwast bajî bav min tim kasetê wan lê dixist em bi wan mezin bûne digotin yani çi mixabin ew çanda dengbêjî di nav Kurdên Anatoliyê de tune belê stranbêjiyên me hene wekî Kurd Remzî rehmetî hebûne wisa Bilal Ercan hebû ji zanim kekî serbiland Qanat Merivdê qala wan bike û niha ji gelek stranbêjin me hene lê ew pir dawî de dest pê kirin yani berê Kurd Remzî hebû lê yên mayîn hemû piştî salên notiyan stranên Kurdî gotin ji ber nebûna çanda dengbêjiyê rêjeya belkî xweparastina Kurdî xeberdana Kurdî nav Kurdên Anatoliyê de kêm bû û em dizanin bawer bikim li aliyê we ji aliyê Rihayê him dengbêj dihatin ne wisa erî mesela li Bame nedahatin Bame lê ew jî pir bi sînore wexta ku ta ji Rihayê ji aliyê Semsûrê çend dengbêj werin derbas bibin li wan dera bigerin zêde belkî şopa xwe nehîştin bûya min faktorekî din ku rêjeya dengkirina Kurdî çima di nav Kurdên Anatoliyê de kêm e ew jî çanda medreseyekê ku li Bakurê welêt li Bakurê Kurdistanê medreseyên Kurdî hebûn heta bîstî sal berê jî medrese hebûn zarok diçûn em bêjin feqe diçûn wê derê dixwendin û hebûna medreseyên Kurdî hem ji bo vejandina edebiyata Kurdî geşkirina edebiyata Kurdî hem jî parastina zimanê Kurdî faktorekî gelek giring e eger ku tu bala xwe bidî sed sala 19 heta sed sala 20 serê sed sala 20 evên ku berhemên edebî dane tu bala xwe bidî melene medresê de yani feqîne eger tu bala xwe bidî û ji bilê wê wexta ku mirinek be şînek be yani ji karekî olî be li Bakurê Kurdistanê ev tişt hemû bi Kurdî birêve diçin anha jî eger tu li Diyarbekirê li Mûşê li Wanê tu biçî şînekî mele wexta ku tên mele hemû ew kawan Kurdî dibêje teqwaya wan jî bi Kurdî dibêje û li wê derê hemû Kurdî ne wexta ku 14 sal berê babim wexta ku vefat kir me got em meleyek bibînin Kurdî deng bike kurmancî deng bike me nedît me meleyek nedît meleyên din jî hemû Kurd bûn me got heyran tu dikarî kurmancî xeber bidî ewa xwe bidî got nexêr ez nikarim ez şanakim got ji ber wê jî ew tesîrekî mezin e ji ber ku
karın oli liser civatı zede gran evket faktörek mezne tesirek mezin dike otu gazi mele diki mele Türkiye'den dike millet mele Türkiye'den dike canan afkada evjeye yadınji praniye Kurdin Anatolia'yı dedi Hanifine u Türk u devlet Osmanlıcı Hanifi bun u devir nezik bun ekeye dedi rata Frat'e Kürt betir Şafine u vaki ev cihetiye ki nişandı da cihetiye ki küçük oli be cihetiye ki jiberveji Ali dini karubarın dini de jit karın hobi Paris'in medrese hemu melecitin bu Kurdi haber dedim. Evji testek baş zede le nav Kurdin de Anatolia navin de çim kabın evtünne galemin çüye medrese le medrese Türka kalemin karubarın oli dizani le bir Türkiye dizani yani bu Kurdi belki ne dizani ez ya bejim na kurmanca gelek baş bu le mesela ve karubarın oli bir ne dikari Kurdi breve bera belki usati biranın jibili veji hund zanen salin 1905 anda jikrim gelek sürgün kes sürgün bu Sovyet'ten vakta ku sürgün kirin ev hamu dinav Kurdin Anatolia'da bicih kirin Tatarın Kırım'ı dedit gelek gündem Kurdin Anatolia'yı bicih kirin mesela gündeme biz malbat bicih kirine gelek gündemden en ciran ez bejim Tatar bicih kirin jibili veji yürürken Ali Toros yahanin salin 1905 anda gund dava kirin beri dinav gündem Kurdan'da tu gündekidin tu nebul bame Pişta mesela Polatlı ile Yunan Gazdan'ın çen gündem yürük ana vakırın. Bu bir şekli tesir ekser evkakırın. Eğer kullu gündeki tene Kürt be Türk yancı yürük ev hebin mecbur hediye zaman dışı ser evki. Zamanı serdest. Bu Türkiye zamanı serdest. Ez dikarım van faktören, kala van faktören bikim ku jibervi rejeya haberdana Kürdi dinav Kurdin Anatolia'yı betir kentire. Baş. Naha keke persek heye, naha asimilasyon heye, tönabun heye, berva merine çuyin heye, Kurden Anatolia asimilet bin, an tüne bin. Asimilasyon per zedeye, eme zaroken ha çawa jê biparêzin gotiye Brêz Recep Dîldar, te çi difikirî? Slavjli keke Recep jî bêjim, spas keke Recep Rastî ez peyva asimilasyonê ji bo netewek Kurd rast nabînim. Asimilasyon peyveke ji Latinîtê similyo. Similyo yani taklit, şibandin û kopîkirine yani. Bêtir jî tedît ew têge di zanistên biyolojîk de, biyolojî de hate bikaranîn, pişta jî civaknasî de gotin. Ew jî çi ye? Ew kesên ku wek malbat yan wek şahs çûne welatekê din, çûne nav ciwatekê din, Vakta ku hini ve civat edibin, hini zamanı ve civat edibin, yani entegrasyon, entegre edibin, jibo van asimilasyon te gotin. Yani asimilasyon ev kesi ku dıçın velateki din bicih edibin, hoca dışibinin ve civaki. Yani vakta ku biçi Almanya'yı hini Almani bibi, hini Rabunun müştandına van bibi, çanda van bibi, ulugur ve çanda tu tev bigeri, dibejim ku Amerik asimile uye, o tişeki başı. Jiber kutu ektiki tujdi bir yekşi endamin ve civaki. Le çuma xabın em jibo Kurdistana Bakur ji Kurdistan ji em dibejin asimilasyon ev tişteki rast nine jiber ku netevek nay asimile kirin. Asimilasyon nabe. Kesek asimile dibe. Jiber ku xwe ligor civaka nu dugu herine, duguncine. Le jibo Kurdin ku welat dijin, Kurdistan dijin ev biyamin jenoside yani em dikarin bêjin ku tên Tirkirin eger ku li Sûriye û Iraqê be em bêjin Rojava û Başûr û Rojhilat be yan din Fars kirin yan jî tên Arab kirin. Lêk ji bo Kurdin Anatolia em dikarin bêjin ku ji ber ku em li Tirkiye dijin em ne li Kurdistanê ne û em wekî kemîneyekin, kemnetewekin belkî em dikarin ji bo Kurdin Anatolia'yı bêjin ku asimilasyon. Erê em asimile dibin. Em naçarin Tirkî bibin. Ji ber ku em ne li welatê xwe ne? Em nav Tirkadan, em nav bajarên Tirkadan e wexta ku em diçin bajarê Tirkan e. Tenê gundê me hene. Lê li gund kes nemaye. Ji ber vê jî
li meriv de bahsa ve ekij bike tedit asimilasyon li rojavayê du awayî tê birêve dibin li gor hin ekolan dibêjin ku ev mêrek ji bo ku asîmle bibe dibe zimanê xwe yê berê ji bîr bike zarokên wî jî bira zimanê xwe xeber nede mesela hatta salên 1960 li Amerîkayê ew birêve birin ew polîtikaya asimilasyonê birêve birin hatta Kanada, Amerika, Avustralya Çin'i kabul ne dikirin? Eğer Çin'i batana dugotina em naxwazin ji ber hûn asîmle nabin çima ji ber ku çandekî wê pir bihêz heye em nikarin asîmle bikin yani mebes çi ye em nikarin zimanê we bi we bidin ji bîrkirin ew ekoleke lê ekolekê din heye hin welatan mesela li niha li Almanya ji wê ekolê birêve dibe ku ji bo ku mirov baş asîmle bibe hewce nake ku zimanê xwe ji bîr bike yani niha li Almanya'ya zanım gelek bajaran hükümet ew dike dersên Kurdî dide dibistana dibêje ku Türk bila Tirkiya xwe ji bîr nekin Kurd bila Kurdiya xwe ji bîr nekin eger ku bi zimanê xwe resen jî bizanibin zimanê xwe zikmakî jî bizanin ew baştir entegre dibin nav civaka me de Almanî jî xweş dikarin xeber bidin çand û toreya me jî başî bibin du rêbaz hene lê dewleta Türk ji bo Kurdên Anatolya ji bo Kurdên ku ji Bakurê welêt koçber bûne li Tirkiye bicih dibin ji bo wan dîsa wekî ew polîtikaya salên 1960 tev digere çi dibêje dibe em zimanê Kurdan bi Kurdan bidin ji bîr kirin bira zarok zimanê Kurdî nizanibin yani qesta min çi ew e yani tu nizan li Bakurê welêt jî aynı tişt dikin ji ber vê jî ev rêje pir zêde ye belê hin ez dikarim bêjim ku sazî hatin ava kirin tedît yek ji wan jî dersên bijartene 10 sal berê jî ew imkan hate dayîn û tedît hin televizyonên Kurdî jî nav TRT da vebû hem jî ji bîrî wê jî televizyonên taybetên Kurdî jî vebûn gelek ji wan hate girtin lê hinek ji wan didome û her wisa tizanî di zanîngehan da beşa kurdolojî vebûn û tedî gelek Kurdê me çûn li wê derê beşa kurdolojî çûn xwend pêş xistin velhasıl ew dibe ku rêjeya asîmilasyonê rêjeya ji bîrkirina Tirkî kêm dike yani ew çend qelene ku em Kurdî diparêzin ew çend qeleyên dawînin ku em divan dera Kurdî diparêzin lê belê çi mixabin siyaseta serdest a Kurdan li hember van reforman bêdeng ma yani hatta ez zanim gotin neçin mesela zan çend hevalên min çûbûn li Artuxluyê beşa kurdolojî xwendin rexne li wan girtibûn û ji bo evkê jî piştgiriyekî baş kampanyayekî baş destpêkê de nehate dayîn yani li Bakurê welêt ez bêjim salên ewil heftê ew bû mesela bêjim milyonek zarokên Kurd mektebê de dixwînin lê belkî deha yek ji dehan wekî dersên bijartî qebûl nekiribû ew rêje her sal kêmtir bû bêjin siyaseta serdest a Kurdan jî qet bala xwe neda giringî neda vê ji ber vê jî ew her kuçû kêmtir bû wekî ku îsal lê kampanyayekî baş hate birêve birin em werin ser kampanyayê yani hîn dema me jê ye di keke Şakir Epözdemir mame ser te behsa nebûna medreseyên Kurdî li nav Kurdan Anatoliyê navîn kir keke Şakir noteka gelek heyejan nivîsandiye medreseyên Kurdistanê 1200 salin ku hênin berê 1000 salan medrese bajarî ne şaristanî ne îlmî ne hemî zanînên hevdem li van têne xwendin piştra ew ê 200 salin ku medreseyên Nexşebendiyan û medreseyên gundan hûr û gir hemî hücre ne hücre ew ku yeko dersên hev didin ev medrese di şaxa zanistî da tene dew du kitabên rêze wan dike mele alîm jî wan medresan dernayên lê ew jî daxil hemî medrese bi Kurdî perwerdeye didin sohbeta we gelekî li xweşa min hat şev baş
ام جی گلک سپاس دکن جبو نوتا یا گرامبها مالتا آواجی که شاهیر اجی سلاو آپ شاکر دکم تیم دستی وی و دستوی ماش برهمکی تیم دستی ماش دکم و برهمکی بیش سر مدرسیان هیا و منجی خواندیه و از ظالم yani نکش آگاهی من جویر جتی بخواجی پسپوری کاریه راستی سر مدرسیان جی گلک آگاهی برشافنه نال ناف ما مستنال ناف ما ام چونی گند دمام کرمانجی دن دکن بریز مصطفی بادل جی نویسان دی پروبلم زمانی لگندا ته دنکرن به تیری میرو و ناکه جبو و انسان ما işte ترن سر ترکی خبر دادن ترکی دنگ دکن نه ام ترن گند ام براستی دخوازم کردی دنگ بکن کلمه سوک بکار دینن ام برخد دادن ما مفهوم بکن وقت منا مصطفی گوتی د چرچوه که تنگ دا صحبت دمینه انسان پرانی انسان چقدر زمان دویمین ترکی دبن بازار زمان ترکیه صحبت ama tara servetür bu ve çıtı fikri. Beli yani devci halki ihtiyacı normal berde em jarna için gelek havalimin inku Kurdun Kurdevarın bu siyaseta Kurdda cihkirtine jarna emtin em sohbet dikin lepişti demek ki tücad neri ve diğerin ser Türkiye em vihan nakın yarasti evci ciber çıktı ciber ku dünyaya nujen modern em biriya Türkiye ve em çünen avve dünyaya nujen keko em be Türkiye Dibistan em Türkiye'yim bu ne me rojname be Türkiye xwandiye televizyon be Türkiye hatne bu ne hamu ez bejim teygehin meyin zanisti Türkiye ketneser eşime raste vakta ku em diaxara haber dedim pir be hesani bi kurmancı haber dedim ciber ku em via alimine ev hatiye li aliye din ve jiyaneke du din heye jiber ku tekili ekme bi dünyaya nujen reheye li ev tekili bi Kurdî rana bi Tirkî hatiye ev kirin. Wexta ku tu klasikekî te xwend ciwaniya xwe de Kurdî hebû berdest bû na. Televizyon bi Kurdî hebû na. Na. Wexta ku tu dinyayê re tekîlî te danîba tu mecbûr bûyî bi Tirkî daniye. Yan jî li deverên din jî bi awayekî din yani di parçeyên din ên Kurdistanê jî yan jî li Kurdistana Bakur jî aynı şey heye. Ji ber vê jî çi mixabin me îkame nekir. Siyaseta Kurdî jî divir de qelsima. Siyasetin serdestliğin Kurdî jî bêtir bi Tirkî xeber didin. Yani anha jî tu diçî carna ne tenê li ba me tu diçî ba li Bakurê werê jî tu cad nerê ew karûbarên Kurdewarî jî bi Tirkî birêve diçin. Ev nexweşiyek bû. Ev nexweşiyek bû. Çi mixabin ev nexweşî hin jî di nava me daye me ew nekiriye. Yani divê em abûl viya çareser bikin bêguman eger ku em nav xwe de kurmancî xeber nedin deng nekin em ê çawa bikaribin bu vejinin yani vejinin Kurdî di nav xelk de jî eger tu biçî bala xwe bidî ji xwe ev wexta ku em bêjin li gunda millet için serxweşî ji xwe bi kurmancî xeber didin. Wexta ku için daveta ê ku emrekî jûrtir. Lê belki em bi qasiban jî dîsa bi kurmancî xeber nadin çi mixabin. Lê Vaktaki divê skalayekê jî bikim kekî Muzaffer zêde wexta me nemaye te dît kerem radyoya Yerîwanê hebû tu zanî ez dixwazim skala wê jî bikim wextekî ez mala diya xwe bim li ba diya xwe bûm çûbûm bavê hevalek min telefonê min kir ya gu ez dixwazim ser radyoya Yerîwanê bixebitim işte gu ew Keremê Seyat çawa ev dikir bername pêşkêş dikirtê bîrate falan Mugole nayî bîra min mugo yani divê berê min çend car gudarî kirbû dizanim divê naberê de meta min bîst ku ez dibêjim dengê radyoya Êrîwanê hema ji nişkeva dest pê kir got ev de dengê Êrîwanê falan wisa wekî ew xeberdan got ez pê acêb mam mugo metê tu vê ku dizanî got bav min hertim dengê Êrîwanê gudarî dikir radyoya Êrîwanê gudarî dikir belê radyoya Êrîwanê hebû belkî ew jî rojê saatek dikir çawa ku li Kurdistana Bakur ew dihat gudarî kirin û li ba me jî belkî dihat gudarî kirin lê ew tena serê xwe tu bi dünyaya nujen re têkiliyek dayînî ne mümkün e ne bes e ne mümkün mesela ma belê çi mixabin yani kekê refîk jî nivîsan dê dibêje Kurdan tu novîn xwe parastine
اونا دناف işte رومیو دانا جبو و پرسنه yani rast ام جی سپاس کن جبو که گرافیک yani که işte که مصطفی گوتی یا کرمانجی ما تیر ناکی لگندا تیر ناکی ام ترن سر ترکی yani ام به کرمانجی خد دنکن kelimen ام تیر نکر ام kelimen ترکی عربی فارسی انگلیزی دناف گوتن خدا بلاو بکن صحبت خبر پیش تا ببن نابه yani اوجی mümküne ام çuma nakın ve Dvem bikin keki Muzaffer ez belki 10 saat ziyaretidir minnet kari tekili ekme bu malbat ratun ne bu jiber kuas kaçak bum sürgün bum bir salan ez malbat xodur bum veja piştik kuas gertige ejderket mesat mali mugo dayet çavayı başı diyamen acayip ma go oy go çi zamana go çi dengdiki go çi zaman dengdiki min fehmkir ku eğer ku ez belki ku naha haberdim diya xora haber bidim ez nikarim diyamen jim fehmakim rast Jiberveji az çahpum mugo tamam mugo atet çidikiyat randa tu xoşa u be kurmancı axoy cambegi u Kurdi Anatoliye veki min haberda u jwe şunda min sarmışlar ez tücar diya xora be Türkiye dengakim beguman ve ne be vi avayı dengdikim çavaku de bav min haberdadan dengdikim ez jweki wan dengdikim bu anre metin xora be ape xora azusa wişki dengdikim eğer ku naha ez bejim çavayı başı millet karfı خوب ممکن yani bejim zamanı kitne berveji ve herkes diya xora be bav xora be malbat xora aynı bir devok xo haber bide jiber ku beguman vaqta ku bername ku sada yani vakt berhemin dinde vaqta ku em kurdi bir kartinin beguman de em kurdiye ki ku nizki hev bikin hawldan ku sabkin ve vaqta ku merv diçe nav civata xo nav gunde xo ve beguman bir kurmancı xo haber bide eğer bu avaya gittin haber bidi tu jihev biyani dibi u te jxwa nabinin te biyani dibinin u dest bedik neydi bir Türkiye haber din tera rast rast مخابن از وارم سر اکی ام وارن yani çel heş takama paş khayiştin که از دخوازم مشته که بپرسم yani که رجب بوتو بو ام زاروکا چوا بپاریزن درده مجی عمو اوه لترکیه جبو درسم بجارته تو چو ده فکری کردن به تایبتی کردن آناتولی ناوین gerek چه بکن böyle dvem kef Kurdin Bakur yani Kurdin Anatoliya navin em seriyle bidin ve her ciye ku zarok yemele dukunun em seriyle bidin em bejin em daxwaz dikin ku zarok yeme ve dersim bejarte Kurdi bibinin çim xabin ev me pir paşkuh kir me pir guhnediri kir rastî niha divê em giringî bidin lê ez zanim li Diyarbekirê li Wanê li Mêrdînê mamosteyên Kurdî hene li vê derî xwarziyekî min xwast dersa Kurdî bijêre gotin ne mamoste ye ne ji xwe ne mümkün e tu divê qet nebe çend kes çend xwendekar divê daxwaz bikin ji ber vê jî yani li Anatolî navîn her ciyekê ku eger li mektebê bartin sêsit kes nexwaze tiştê ku sa dibêjin em mamoste nikarin bînin eger ku li mektebekî sêsit zarok serî lê bide ji bo dersê Kurdî yani jî ev rêje baş nizanim ciyekî min wisa xwendibû jî dibe ku ez xelet çibim lê rêjeyek hejmarek dane dibêje mesela sed dusut yani jî sêsit kes zarok divê serî li ewkê bidin bixwazin ku dersên Kurdî bibînin çi kurmancî çi zazakî vê gavê mamoste tînin ji ber vê jî ev li vir zehmet e yek divê belkî li hin gunda yan ji hin ewka zehmet nîne lê li Polatlyê yan jî tu li Enqerê yan li Konyayê tu mektebek tuneye ku tu sêsit zarok peyda bikî ku dersên Kurdî bixwazin lê dibe ku li navçeyan yan ji li gundan meriv daxwaz bike belki bir şekli dersin bijarte dikarin warindayı. Dersin bijarte çareseri nine, çareseriya davin nine. Li qetne be rêjeya asimilasyonê li bamek yemtir dike. Qetne be zarok dikarin Kurdî jî wekî meşruî bibînin û gramera wî hîn bibin, hin çîroka hîn bibin. Ez dixwazim qala tiştekî bikim kêkî Muzaffer. Eger me giringî bidaya. Eger ew milyonek xwendekarên me biçûna li zanî li mekteban dersên bijarteyên Kurdî bidîtane bawer bike niha
Banzda 20,000 mamosteyên Kurdî hebûn. Banzda 20,000 mamosteyên Kurdî hebûn. Ji ber ku daxwaz heye û dewlet soz da heye û de beşên kurdolojî hene, çi mixabin ew beşên kurdolojî her sal 100-200 her yek ji wan mesela Artukluya zarim wextekî 200 kes gihan dibûn. Mezûn kirin. Piraniya wan bêkarin, nikarin kar peyda bikin. Yek belkî 10-20,000 mamosteyên Kurdî dibûn. Ew ji bo zimanê zikmakî perwerdeyiya zimanê zikmakî amedekariyek dibû. Him jî belkî ew zarok ji ber ku diçûn wê dersî dibînin dest pê xwandina kitêbên Kurdî bikirana. Tenê ji ber wê dizanî niha 2-3 weşanxaneyên zarokan heye di nav Kurdî. Bi xatirê çi dizanîn ji ber ku ew zarokî diçin hewcedariya wan bi kitêbên çîrokan heye, çîrokên Kurdî, kitêbên Kurdî heye. Ji ber wê jî niha du weşanxane herîkê me zanim kitêb çap dikin, kitêbên Kurdî ji bo zarokan çap dikin û hin ji wan jî piranî mesela ji bo wan zarokan e. Ew bi vî şiklî him vêjeya Kurdî, edebiyata Kurdî geçtibû, bi taybetî nav Kurdên Anatoliyayê de jî wisa dibû. Lê belê mîna ku min got ev çareserînî ne, ew ê tenê leza asimilasyonê kêmtir bike, rêjeya wî kêmtir bike. Ew qas. Ez dixwazim çend çîdem Aqbîna û İzzet Zozanî ekirine li bu oto asimilasyon teng çiş nivîsandine yanî döndere mala da çîdem Aqbîna gotiye oto asimilasyonê herî mezin di malê da tekirin ji ber ku fîlmên Tirkan temaşa dikin û di bandora fîlman da dimînin yani televizyon gelekî tesîra xwe di nav ciwatê de heye bi rastî mezin e. Em jî sosyal medya gerek hin zêde bikar bînin em dikanin çizgî filma rêze filma çekin nizanim tişte wisa zaroka ji oto asimilasyonê ji tunebûnê ji asimilasyonê xelas nake kêkêcan. Berî her tiştî bêguman Kurd divê di nav xwe de Kurdî xeber bidin, bi zarokên xwe de kurmancî xeber bidin, li kî derê dibin bila bibin yani. Niha ew li Enqere bin, li Stenbolê bin, divê Kurd ne tenê nav civaka me da ez bêjim, ne tenê nav Kurdên Anatolya yan ji Kurdistana Bakur, li her kî derê be ji ber ku ew mafê te ye û ez dibêjim ji dê û bavê min tenê tiştek ji min re mîrat maye, ew jî zimanê min e û divê ez wekî din ji min re tu tiştekî din mîrat nemaye. Ev ziman û ev çand e. Divê ez vî zimanî û vê çandê veguhezînim zarokên xwe. Çanda yani qet nebe ew mîrat da ku ji min re maye ez vîya bidomînim, bihêlim. Divê yek bi vî şiklî bifikirin. Bêguman nexwe eger ku dewletek de tune nebe tu nikarî wan dagirî. Keko şano veger piştgiriya devletê nebe şano tena serê xwe naçek. Li Avrupayê, nav Fransayê wexta ku tu evekî sahne dikî dewlet alîkariya te dike. Ji bo ku her bileta ku tu firûşî dewlet pere de çima ji ber ku têra xwe nake. Devlet lê li vir dibîne yani dibêje ew qas pere tu şanogerî bidomîne ji ber ku şanogerî ji bo çanda min gelek mühim e dibêje. Televizyonkarî tu jî zanî keko televizyon belê hin televizyonên Kurdan hene lê hinek jî televizyonkarî dise pere ye. Eger ku tu xelekan çênekî, fîlmên serekî çênekî, ez bêjim çên baş çênekî nikare gudarî bike. Bêje ew pir teng e, têra min nake. Ji ber wî çi mixabin? Ji ber bêdevbûnê bêtir ew tiştin û em likayê wan tiştatê, rastî wan tiştan tê. Lê bêguman tiştê ku em dibêjin ji rêjeya ew em çawa dikarin kêm bikin. Em dikarin qalawan bikin. Alo? Ez pirsek çêbû ez nizanim. Li cem ve jî pirs çêbû ez internetê derketim. Bu em jî wisa bû bawer dikim belê. Cem te jî wisa bû. Hevalên rejiyê yani xwe dibû ama çêbû yani teknîk wisa em nikarin pir jî bikin. Kêkêcan okey na em dikarin berdevam bikin teknîk yani pirsek derket. Eger niha gotinek heye bêrîvan xizemzer gotiye li Anadolî navîn ji bo dersa hilbijareta xebatek çawa te meşandin an jî xebatek heye yani te
tune yani هي çi mixabin tu xebatek tune na min nebîstiye çendek berê ez nizanim aliyê cihan bê li Kulwanderan nizarim ez zarim li Polatiyê tu xebatek wisa tune li Enqereyê jî batek wisa tune ku hebe jî bir bîsta nizarim tamam tamaşava baş tamaşavanın me dinivîsînin dibêjin baş he weşanê guhtar dikin alî belkî li cem me çitek çebibe bi cemana normal be keke ez yani kuden heremê me got oto asimilasyon zarok parastin ez warim li ser ekê tengê ez deng berva hîr û karê weşangeriyê karê ser ziman karkirin di nav ciwata me da çi qas qîmeta xwe heye çi qas qîmetê didin ez dixwazim bî alî de tengê warim li gor te weşana kuwara bîrnebûnê ya 25 salan di nav Kurdan Anatolî navîn da di aliyê ziman da çi bi dest xist ji aliyê çi da bi ser ket yan jî bi ser ket tu çi difikirî çi fêda xwe ji Kurdan Anatolî ra bi taybetî çêbû tu ser vê çi difikirî Wexta ku hani beriya bîrnebûn ez dikarim bêjim belê Kurdên Anatolyayê kêm zêde hevdû dizanîn lê xwe nedigihandin hev te dît ew qala em sêsûd gunda dikin deverekî fire Qirşehîrê Enqereyê Konyayê û deverên din jî em dikarin bêjin Aksaray Çankırı Çorum Yozgat de li beriya bîrnebûnê di nav wan da torekî ji tekiliyê tune bû beriya her tiştî bîrnebûn yani yek û nîşanda ka çend gund hene kîjan gund Kurdin li kî derê hene bi çi devokî xeber didin kîjan eşîretê bi vî şiklî qetneve di nav rewşenbîrên Kurdên Anatolyayê de torekî em bêjin tekiliyê danî û bi vî şiklî ku şan haydar bû ne bêne zanî ka em ji kem hatin wan salên Dawît Türkiye Kurmancı yani Nujen bu işi evoka mezun bu nivskarên bîrnebûnê jî büyük şekilde ne bêjim bîrnebûnê de nivîsandin û her wisa dikarim bêjim û te dît bîrnebûnê çêbû jî bêkin ku qas ku ez zanim li Bakur ji birî nûbiharê tu kovarekî din tuneye ku 25 salî be 25 sal demek ki gelek dirêje û tesîrekî gelek baş erenî li ser Kurdên Anatolyayê kir lê li ser rewşenbîrên Kurdên Anatolyayê kir arşîvek ava kir gelek berevkarî hatin kirin ku ez zanim eger ew nehatibana kirin niha belkî ev ji holê radibûn gelek kilamên me wisa hebûn çîrokên me hebûn ew hatin berev kirin ji mirinê ji xilasbûnê hatin xilas lê em bêjin ku tîra wê li ser ziman rêjeya denkirina zimanê Kurdî be nexêr ew qadekî dine ew mektebe weşangeriyekî dijîtal e tiştên dinin lê kovara bîrnebûn ji vî alî ve bi dîtina min rola xwe lîst ji bo yani taybetî ji bo arşîvkirinê ji bo rewşenbîr jê fêde bibînin ew rola xwe lîst spas kekê na teng ekene yani peyam ten birêz Murad Ciwan nivîsandê divê vazifa me ew e weka ku dewlet bixe ê qet maf nede divê em bixe ji bo Kurdî kar bikin weka ku em qet tiştekî nikarin bikin divê em bi vî mafî ji dewletê bixwazin erê em me ji behsa wê kir yani gerek malbat serîliyê bidin
ام جی بخوازن دولت جی بدن نه دوجی تشتگی دنه سوپی برز سوپی özgen تشتگ نویسانده بو سلاف ما مستن هجا پروگرام که خوش سپاس ام ده چالاکیان دا دبینن پرانیا رای گشتی های جماف درس بجارتا جی تونه ته جبو ماف زمان کردی و ناساندن درس بجارتا اون کرم کن اما سبه دیسا لقادا بن هم لبر غلطه سر لیسیسی يعني او سبه اكي لبر لسا غلطه سر اسطنبولي جبو درسم بجارتا kampanya ek بريفه به kampanya خيه امجل في درك باند كن هر بشتاري في kampanya بدم پشتکری بدن ام تشتگی به دست خخن تکی یعنی گلک تماشاوان هنه ده عالی اینترنت دا پرسه که بچوک چه بو از نخوازم تماشامان ما جلا ام درنی هرنی از ویج نخوازم از دخوازم چند پرساج تماشاوان هم بگرم لی yani İzzet Doğan Zozani goти am perçta dixwazin bi henek dibêje em zimana xwe dixwazin ew jî perçta ew jî dünyaya ke rast e mamoste heya niha gel giştî çi aştî ji bo zimanê Kurdî zikmakî rola ve giştî çi aştî di nava ciwata Kurdî yani ev komentareke bawer dikim rast e چه مخابن از خوازم تشک بیجم که مزافر چه مخابن هرم که از ویا بیجم ام بقاسی ترکان نتو پرور نینن yani بقاسی نتو پروری ناو کردان قلسه شما از دبینم چه مخابن گله کردین Anatolia'yı çune Almanya'yı Belçika'yı Fransa'yı bicih bumne bir derece devsa Kurdi disa Türkiye'den dikin نه تنها کردین آناتولیای ناوین هر سا کردین باکوری ولایتش از دبینم بکشتی او نخوشیه که او قلسیه که از بیجم دیدید پارچه اندم باکور باشور روجلات و روجاوایی جی گلک رخنه لکردین باکور جدکن دبیجم نافخوده تم ترکی خبر دادم او تشتی که عجیبه از وی روژه ترکیه که من دید لبریتانیای مزم بویه لبیر هاتیه دنیای لی ترکیه کسا خبر دادا کو وکی ترکیه لوی داری gelek Türkiye'nin ku jur çunela Almanya'yı bıcık buna sten vedere havinan ez dibinim Türkiye kusa hoş haber dedim. Le Kurdeme çune Almanya'yı nahal Türkiye'nin levelate ki dinin bu zamanı Almanya ile vedere her tiş brevede be madem o haye bu Kurdi haber dedin. Onaha gelek mektebin Almanya'yı karın dersin Kurdici bistinin. Ev mafşi heye naha. Çim xabın evet musa tunel bame. Kurdin Bakur و Kurdin Anatolia navin bir gişti az dikarim bejim. Em hinek hayran Türkiye bu ne? Keko em hayran Türkiye bu ne? Em her tişe xwe bi Türkiye birêve dibin. Divê em îdî dev ji wê berdin. Zarê xwe re êdî zarokên xwe re kurmancî xeber bidin. Ew zimanê ku wek ji me re mîrat maye em ji wan re mîrat dêlin. Divê wezîfeya me be. Yani rol model kesê li ber ciwatê ji wan re wek mînak te qebûl kirin. Ew keseyatan kek Mustafa jî tiştek nivîsandiye Mustafa Badallı yani ew kesên rol model kesên ciwat wana li pêş xwe dibîne ya jî wana rewşen dibîr zana dibîne û ew Kurdî xeber nedan Kurdî deng nekin ciwat ji wan dûr dikeve û çi alîkî din yani rewşenbêr jî divî alî da yani paşta nemana yani em çir bikin yani em li ber xwe didin em kuwara derdixin em rojnama derdixin em şev bi rû Kurdî xeber didin em li ser sosyal medya kar tînin rojek te ye hevalekî me yî Kurdî baş dizane diçe alîkî din ya jî dest dîsa bi zimanê Tirkî dike diqete ji kultur û ziman du zimanî dibe sê zimanî dibe em li ber xwe didin ama car car em bi ser jî nakevin
cibûyê tu çi dibêjî? Bêguman keko yani ew hewildana me belkî têrê nake lê ez ji bo wê dikarim bêjim pir neheqî li rewşenbîrên Kurdên Bakur nekim. Rexne li siyaseta Kurdî digirim ji ber ku ew ji bo Kurdî tiştek nakin. Kêm tiş dikin yani lê ez zanim bi xêra hin em bêjin rewşenbîran derî salên notî şûn detir hezaran kitêb hatin nivîsandin kitêbên Kurdî eger ku tu wekî îstatîstîk bidî berhev kurmancî ew hatin berhevkirin hin şanogeriya Kurdî dikin gelek kes şano nivîsandin ez bi xwe wergerim ez wiya bêjim rêjeya bikaranîna Kurdî di gelek cihanda zêde heye keko Facebook jî bi zimanê kurmancî xizmetî dide Viber jî dide Google Translate jî ew dide û gelek şirketên din belkî hûn nizanin etin Tirkiyeyê hin şirket jî hene bi Kurdî xizmet didin ez niha bêjim gelek acayip bimînin yani hin şirketên telekomünikasyonê carna bi Kurdî bikartînin çima ew têkoşîna salên dawî ye eger ku devlet rabû televizyona ava kirdi TRT'de kanalek ve ew ji ber têkoşîna rewşenbîrên Kurdan e têkoşîna Kurdan e encamên têkoşîna me ye lê divê em divir da nesekinin em bêtir bibin serî em bêtir ew bikin niha mahkemeyan de belê eger ku Kurdî tu ew bikî devlet naçar dimîne werger bibîne ez carna ji bo mahkemeyan jî ez bêjim ji min daxwastên dibêjin işte belgeyek heye tukarî wergerînê yan jî şirketên rêjê pir zêde ye ji Facebookê Google'ê bigire gelek şirketên mezin ên dinyayê hewl didin Kurdî bixin nav ez bêjim zimanê ku ew derfet ew dikin bêguman û me evekî standart jî ava kiriye yani êdî Kurdên ku 30 sal berê ez tê bira min 30 sal berê wexta ku ez çûm zanîngehê Kurdekî ji Colemergî û Kurdekî Girîdaxê û Kurdekî Rihayê ji hev fêm nedikirin û ez ji Kurdekî Enqere min ji wan fêm nedikirin rastî lê belê niha wisa bûye erê em ji hev baştir fêm dikin vokabuleriya me ferengoka me firehtir bûye neku teng bûye û romanên gelek baş gelek serkeftî tê nivîsandin rastî dibêjim berê belkî 10-15 sal berê yek du nivîskarên me yên serkeftî hebûn ku em bêjin lê niha ne wisa ye na hayran fiction jî dikarî roman bixwînî dîrokî jî dikarî romanan bixwînî niha gelek awayî romanên xweş hene kitêbên din ser em bêjin dîrokî heye gelek awayî û film jî hene yani lê bêguman ew encamên têkoşîna me ye divê em neheqî li nekin baş e lê divê em wekî yani dikarim bêjim rewşenbîrên Kurdên Bakur divê nekî din organize bibin belkî medyaya civakî jî baştir bikarbînin û bi taybetî jî ji bo ez vê bêjim zimanê zikmakî heta ku bibe yani perwedeyiya bi zimanê zikmakî were nê danîn halê me xirab e ez vê bêjim lê wek Tirkî dibêjin yekê ku yetmez ama evet digotin ya ji bo dersên Kurdî bijarte divê em ya bêjin têrê nake lê berê em vêya bikarbînin reforma heta ku em mafên perwerdeyiya bi zimanê zikmakî bi dest bixin ji bo ku rê li ber asîmîlasyonê bigirin ew pir muhîm e ji bo me gelek spas mamoste te îro bi dilekî germ hatî cem me te agahdariyen gelek hêja dan me gelek mesaj tên ji me ra mesaj bi taybetî mesajî tên ser WhatsAppê ser Messengerê ez mala te ava tu îro hatî bûyî mîvana me te neşkenandinî cemewer dibêjin gotinên te dawiyê çi ne em îdin bernamexe xelas bikinî gelek spas ji bo vê bernameyê bi rastî ez jî gelek kêfxweş bûm û çi dibêjin em hinek bi pirspêkên xwe rastî xwazî mirov dixwaze ku bêtir tiştên baş bike bêguman em xemxûrê zimanê Kurdî ne û xemxûrê zimanê Kurdî gelek tişt dikin hewl didin lê berê tena serê xwe çi mixabin ne bes e divê siyaseta Kurdî jî ji bo vê bixebite bêtir giringî bide Kurdî eger Kurdî ji polê rabe
nizanim belki herkes bêje wekî İrlandî bin em ê heyîna xwe biparêzin. İrlandî Katolik bûn, Brîtanî Protestanî bûn, cihêtiya olî dibe ku wekî heyîna xwe parast wana. Lê eger ku zimanê me jî biçe, em ji Müslüman ew ji Müslüman dibe ku em bibin Tirk. Şiva Tirk dibin. Li Başûr Ereb dibin. Li Rojhilat em Faris dibin û li vê derîjê em dibin Tirk. Eger ku em rê li ber wî negirin û hem wekî bêyî dewletê, bêyî ku em ji dewletê tişek dixwazin navxwe de wîya bikin û her wisa bêguman mafên zimanê zikmakî û mafê bikaranîna Kurdî li her derê. Em ya daxwaz bikin. Ew daxwazekî meşrû ye. Em dikarin vê daxwazê bibin her derê. û kes nikare vê daxwazê wek daxwazê terorîstî nîşan bide, wekî neyasayî nîşan bide. Ew yasayê ew daxwazekî gelek ew e. Divê em vê daxwazê herin her cî. Ew mafê me ji ber ku. Spas ji bo gudaran jî bi rastî yek bi yek min nekariye ez pirsên wan gudarî bixwînim û bersivê bidim. Eger ku min tişek wisa jî nekir li min biborin. Lê bila mala wan ava spas ji bo wê bername. Em jî ez bi navê Çarpêl Medya spas dikim tu hatî bernama me. Bi navê temaşevanan jî spas dikim. Mala te ava herbijî. Temaşevanan ezîz, em îro dîsa hatin dawiya bername xe. Bimînin dixweşiyê de hetanî bernameyeka din bi xatirê we şev baş.